من لەگەڵ ئەوەم حکوومەتی هەرێم حکوومەتێکی یەکگرتوو بێ پێشمەرگەی کوردستان یەک بێ. بەرهەم ساڵح ئەو زەڵامێت و پۆستێکی فەرمینینە لێ پرانیاوان شاندنبیانی سەردانە هەرێمێ دەکەن ببێت جوین و ڕۆنشتن دەگەل بەرهەم ساڵح ناڤاگەڕێن. هەفتیا دەربازبووی ئانتۆنی بلینکەن جێگیری وەزیرە دەربەی ئەمریکا سەردانە هەرێما کوردستانێ کرد دەستپێکا سەردانێژی بجوین دەگەل بەرهەم ساڵح دەست پێ کرد. ڕۆژە دووشەمبیا بە هەفتەیەژی شاندێکی ئەمریکی بە سەرۆکاتیە جۆن ماکین سەرۆکەی لیژنەیە پاراستنا کۆنگرێسێ سەردانە هەرێمێ کرد. شاند پشتی جوینێ دەگەل نێچیروان بارزانی سەرۆکی حکوومەتە هەرێمێ دەگەل بەرهەم ساڵحیدا جێڤیە. هەر دەدەما دەربازبووی چەندین شاند و بەرپرسێن بیانی دەدەما سەردانێن خۆدا ji bo herêmê digel بەرهەم ساڵح جیڤیان و ji wan jî wezîrê derveyê Tirkiya balyozên Amerîka û Kanada li Iraqê. Ewa ku di dema derbazbûyî de li demê hatina şandê biyanî de ji bo herêmê cihê têbîniyê bû piraniya şandên biyanî li herêmê seredana sê kesan dikir Masud Barzanî û Nêçîrvan Barzanî û Berhem Salih. Ewa ku seredana şandên biyanî ji bo cem Berhem Salih lê berpirsên din cuda dike ewa ku Berhem Salih tu postekê fermînîne tenanet pişek jivînan jî bi navê cêgirê Sekreterê Giştî Yêketiya Niştimaniya Kurdistanê encam nedane. Li vir da pirsiyar ewa şandên biyanî bi taybet şandê Emerîkî û Rojavayî bûçî giringiya taybet bi Berhem Salih didin. Bûçî ew şandên seredana berpirsên hezbiyên din nakin yan gelek bikêmî seredana wan dikin. Bûçî di nava Yekêtiyê de kêmtir seredana kesên weke Kozrat Resul Alî yan Hêro İbrahîm Ehmed dikin yan jî her seredanê nakin. Bûçî kêmtir ew şand seredana Newşîran Mustafa Rêkxerê Giştî tevgera goran dikin yan jî her seredan nakin. Di derbarê wê yekê de alîgirên Berhem Salih di nava Yekêtî de amaje bişiyanên dîplomasiyên Berhem Salih dikin. Ew duê bawerê dane Berhem Salih bê dûrê ji wa postên fermî hebe yan nebe peywendiyên dîplomasî bihêz hene digel kesatiyên siyasiyên welatên din û bi taybetî jî kesatiyên û navendên biryarên Amerîka û Ewropa. Di hember vê nêrînê de alîgirên Berhem Salih du nêrînên din jî hene. Nêrînek sedem min ji bo êrişên navxwe nava Yekêtiya Niştimaniya Kurdistanê vedigerînin. Li gorvan boçanan jî li gor wê yekê balê destçûyê nava Yekêtî peyndeka bihêz digel Îranê de heye. Her ji ber vê yekê Rojavayî û bi taybet Amerîkî di hember vî balî de giringî bi Berhem Salih didin. Hindek ji çavdêran jî dê bawerê dane Îraniyan bawerî bi Berhem Salih hîne ev jî bi sedemê nîzîkatiya wî ve ji Amerîka. Pişek ji çavdêran sedem ji bo tiştekê din vedigerînin ji bo kesatiya Berhem Salih weke kesatiyekê lîberal û teknokrat. Ev çavdêr dê bawerê dane li Iraq û deverê de ku piraniya kesatiyên siyasî ji bilî wê yekê kesê teknokrat nînin belku helgirên îdeolojiyayeka taifî û ayînî ne jî. Her ji ber vê yekê di nava van cure kesatiyan de kesatiyên Berhem Salih weke kesekê teknokrat û lîberal li cem Rojava û Amerîkiyan giringiya taybet heye. Ji bilî vê yekê jî Berhem Salih bi sedemê yekê demekê zor li Amerîka û Rojava jiyaye û li newedên sadeya derbazbûyî jî da berpirsê peywendên yekêtî bûye li Amerîka. Duî demî jî de karîbû peywendeka bihêza dîplomasî li Amerîka û Rojava çê bike. Di niha jî de ku tu postek nîne berdewame di peywendiyên xwe de. Baroba jî peywendiyên bihêzên dîplomasî di navxweya herêmê de gelek rexne ji Berhem Salih tên girtin bi wê yekê li pirsên navxweyên herêmê de gelek çalak nîne û tenanet li arîşên navxweyên nava hezba xwe jî de nema kara biryarên yekalîker bidet. Lê di niha da pirsiyar ew e. Erê peywendiyên bihêzên dîplomasiyên Berhem Salih dikare di dahatî de pêgehekê bihêz di nava herêmê û di nava hezba xwe de ji bo xwe çê bike?